Yekîtiya Esnafan ya Kantona Cezîre yekemîn konferansa xwe li bajarê Qamişlo li dar dixîne. Ji bo em nas bikin agahiyên derbarê vê yekê de serwext bibin ji bo him konferansa wa him jî kar û xebatê wa yên di nava salê de em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cudî Elî li gel me hazir e. Cudî dema te xweş be. Yanî çima yekem konferanse wê bi çi rengî birêve bibe? Kar û xebatê vê yekîtiya han bi çi rengî ye? Ji me û temaşevanan re ragihîn kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe îro Yekîtiya Esnafan li Kantona Cizîrê bi taybet li bajarê Qamişlo konferansa xwe ya yekemîn li dar dixe. Di bin dirûşmeya ji xwe niha weke ku li pey me jî xuya dike bi yekîtiyê em ê xwe xebitandin û civakeke azad û demokratîk ava bikin. Di bin vê dirûşmeyê de ev konferans niha ev derdora saetekê ye hatiye destpêkirin. Yanî ev konferansa ku tê lidarxistin jî hîna berdewam dike jî armanc jî ew e ku beriya ya giştî were lidarxistin wê li hemû kantonan konferansa esnafan wê were lidarxistin. Ji xwe li gorî agahiyên ku dane me beriya niha li bajarê Kobanê hate lidarxistin. Îro li bajarê Qamişlo Piştre wê li kantonên din were lidarxistin da ku bikaribin di demekî pir kurt de jî mirov dikare bije konferansa esnafan ya Bakur Rojhilatê Sûriyê were lidarxistin. Armanc jî ew e ku ji dema hatiye avakirin heta nayên konferansên wê li dar neketine, gelek xebat kirine lê ew dixwazin bi riya vê konferansê ku cara yekemîn tê lidarxistin, xebatên xwe yên ku bi salan e didin meşandin bikaribin binirxînin, bikaribin hîna bi awayekî baştir bi rê ve bibin, bikaribin guhertinekê di rêziknameyê de çêbikin. Her wiha dîsa jî hevserokên xwe yên nû derbixin. Ji xwe niha ev konferansa tê lidarxistin beriya ku ji xwe derbasî rewşa rêxistinî û kar û xebatê bibe, rewşa siyasî hate nirxandin. Berdewamî hîna raporên wan hene. Ez dixwazim zêde maf bidim mîvanê xwe. Ew ê ji me re bêje bernameya wê jî bi çi awê ji xwe weke her konferansekê yanî bernameyek wê taybet heye di dawiyê de ji xwe wê hevserok werin derxistin û kesayetên tê de hazir jî ji xwe ji saziyên civaka sivîl rêveberiya xweser yekîtiyên girêdayî tevgera civaka demokratîk tev demê hemû jî niha li vê derê hazir in. Ez dixwazim ji mêvanê xwe bipirsim Nezhan Mehmûd hevserokê esnafan yê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi me re hazir e. Kerem ke mamoste Yekîtiya Esnafan dema te xweş be. Roj baş. Mamoste em dixwazin vê bêjin yanî xebatên esnafan kengî va tê meşandin, kengî va hatiye avakirin, çima heyan hat derengî ev konferans cara yekemîn e tê lidarxistin? Hevalê ja konferansê me exirî ji ber li ino berê esnaf û tîcara yek bî. 2019 a pêwîst bî em esnafa ava kin. Me dît jik hewcê esnaf e me ji tîcara em me beşê xwe veqetand û weke gotî hingê rewş tişt gor wetayê hingê nedisemehan da ino em konferansa ava kin. Vije ji ber welê me dît nêrîn ino em ber û sîstemek Sûriyek yekîtî li merkezî pêwîst e em xwe binezmînin gor weke sîstema rêxistina me dibêje em herin dem cih em munezem herin. Ji ber welê me konferansê xwe hemî bajara kantona ava kir. Em kantona Kobanê bîn ji ber ya du roja û îro li Qamişlo 28 hêvê jî li Reqayê ye û Tebqa û Dêrê jî diyar kin û nêzîk demek nêzîk em ê Kongirek berfireh yê Rojhilat û Bakurê Sûriyê esnafa sîstema nîzama daxilî me ava kir, me deyniye û em hemî konferansê kantona em nîrînê wa jî ser digirin. Lîno belkî em nav jî bi xeyrîn weke esnaf lîno berê me ve niha em berû sîstemek Sûrî çin ji ber welê em mecbûr in xwe rêxistinî bikin û em xwe binezmînin. Xwe gotiye em ê bi yekîtiya xwe xebitandin û civakeke azad û demokratîk ava bikin. Bi vê xebata xwe hûn ê gavêk çawa bavêjin, çawa civakeke azad û demokratîk ava bikin? Em civaka me sûka me ye. Em sûka xwe hemiyê binezmîn gor sîstema xwe, zihniya we ya reesmaliyetê qut kin ya berfireh. Yanî esarê bilind, giring ev tiştê welê em hemî bêxin sîstemek a wekhevî, sîstemek biratî, sîstemek demokratî in û em vê gor wê xwe dinezimînin. Ji ber welê em niha ber wê hemî kongrê xwe çêdikin. Û em hemî lîcanê xwe, lîcanê me yê esnafa girêdayîn, em hemî adnazimînin jî nû derdixin. Li lijnê me yê silhê tê de hene, lijnê me yê eleqata tê de hene. Gor wê em xwe eyar dikin. Em dixwazin tu ji me re behsa bernameya wê jî bikî. Niha ev konferans nû dest pê kiriye. Wê heya kengî berdewam bike ye? Bername bi çi awayî ye? Hûn ê Gelo guhertinek tê de çêbibe yan tenê wê xebatên salê werin nirxandin, hevserok jî werin derxistin? Ev konferans ava bûye ji ber berê kantona me ya Qamişlo bî kantona Cezîrî bî. Gor peymana civakî û bê gor weke gotî sîstema îdara zatî em ê bêxin kantona Cezîrê. Hevserok em ê giştî ji vê de derxin û hevserokê bajarê xwe yê dîtir hemiya ew ê serbest bikin. Rapora we ya salê jî hate xwendin. Xebatekî çawa we nava van salan de daye meşandin û ji bo civakê çi gav hate avêtin? Vele ja ji bo civakê me sûk nezimandin, me yekîtî çêkirin, pêwîst bî tenzîm çêbibê, ne fewda bê. Meselen weka carna tê xwestin rêxistina me meş bê, çi bê, girtin bê, arîkarî bê, çi sîstema Ji me tê xwestin weke sîstema îdara zatî gor wê tenzîm hebe, lîcan hebin. Ew lîcan girêdayî sûkê ve bin. Beşê sûkê girêdayî her beşek sîstema wê. Ji ber welê me ev çêkir û carna meselen pêwîst e mişkile çêdibin. Meselen ew mişkile jî lîcanê dimnê wê wê sinfê de hebin çareser kin. Ev jî ji ber hedefa me ew bî. Yanî ne hewcê bigihê mehkema û qanûn û tu zanî şixulê lêstokê mihamiya ev jî me beşek esasî çêkir tê de. Beşê me yê tenzîmî yê malî gor rêxistina xwe me sîstema xwe nezimand. Yanî ev tişt hemî ermancê me bînî yê va sal. Bêjin niha gelek xebat girêdayî şaredariyê ne jî di nava sûkê de em bêjin hinek girêdayî saziyên din yên sivîl in. Wek esnaf yanî bi taybet karê we çi yekêtî û çi kar û çi xebat girêdayî wê ji bilî sûkê? Em beşê gelek em girêdayî ne şaredariyê ve, em girêdayî ne saziya aborî ve, em girêdayî ne muwaselat ve, te dît lijnê me yê trimbêla hene. Em girêdayî ne esayîş ve cerîme munezeme meselen weke mobayla carna tensîqê wa hevdore ne. Ev beşê yanî yê gelek em wa ve girêdayîn ev in eleqedar. Dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî ji bo vê konferansê û ji bo berdewamkirina xebatên we hîna bi awayekî baştir? Dawî de ez bêjim înşela em Da hemî konferansê me serkeftî bê, kongrê me serkeftî bê. Em li xwîna şehîdê xwe derkevin, em ji ya xwe nayên xwarê, ji rêxistina xwe, ji sîstema xwe, ji la merkeziya xwe em nayên xwarê. Spas ji bo te. Belê Aras ji xwe ev bû. Niha weke hûn dibînin piştî navber niha bi dawî bû. Careke din wê li hevdu kom dibin. Niha jî ji xwe wê rapora nava du salan de were xwendin. Di heman demê de rêziknameya ku Yekîtiya Esnafan bi taybet xebatên xwe li ser dide meşandin. Ev rêzikname ji xwe niha wê were xwendin. Kesên beşdar jî wê bikaribin nirxandinên xwe bikin. Yanî li gorî niha tê gotin tu guhertinên cuda hem di nav de hem di rêziknameyê de li vê derê nayên çêkirin. Tenê tişta ku were guhertin dibe ku hevserokê nû werin lidarxistin. Heger guhertinek hebe ji xwe di heyva pêşiya me heyva yanzan de di demekî pir kurt de wê konferansa giştî ya Yekîtiya Esnafan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê biborîne kongre were lidarxistin ji ber ku di kongreyê de hem nav hem sîstem hem rêzikname hem navnîşana wan ango ala wan tê guhertin. Di wê kongreyê de wê guhertinek çêbibe û Bi vî awayî ye ji xwe niha wê nirxandin li ser xebatên yekîtiyê jî were kirin. Bi vî awayî yekîtiya esnafan bi gelek saziyên şaredarî wek gotî asayîş gelek saziyên aborî ve girêdayî ye da ku xebatên xwe bi rêk û pêk bi awayekî baş di nava sûkan de û bi rêxistinkirina civakê de bidin meşandin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we me serwextî agahiyên herî dawî Di derbarê vê konferansa ku hatibû lidarxistin gelekî spas.